Rexstana mafê mirovan li Efrînê, çend bin pêkirin û kiryarên grûpên çekdar li herêma Efrînê belge kiriye. Li bajarê Efrînê, grûpekî çekdar ser bi grûpa Sultan Murad ve do roja sêşemê, malbateke Kurdên Efrînê li dewara Mi'rata nêzîkî cadeya Velat ji mala wan derxistine, bi hujjeta nebûna dîkomên û belgeyên mulkedariya xanî. Her wiha çekdarên heman grûpê destdanîne ser maleke din di heman cadeyê de, ew jî bi hujjeta ku ew malbata Kurd nêzîkî rêveberiya berê ya bajarî bûn û her wiha hewildan xanî û dikana kurên wan li navçeya Mabata jî jê bistînin bi heman hujjetê. Li navçeya Cendresê jî rêveberê peymangeha Arya ya muzîkê û hunera şanoyî Muhammed Abdurrahman ji aliyê grûpeke çekdarên nenaz ve hate revandin berî du hefteyan. Li navçeya Mabata jî grûpeke çekdar bi navê El Muntasir Billah, welatiyê bi navê Muhammed Agîd 40 salî û xanima bi navê Necah Agîd 33 salî ji gundê Hubo ser bi navçeya Mabata ve revandin û ber ve cihekî nenaz ve birin û ev e cara sêyemîne Muhammed Agîd tê revandin. Her wiha li navçeya Şiyê jî welatiyên Kurd rastî hemû cureyên binpêkirin û kiryarên nemirovî tên. Di vê dema Dawîdê jî grûpa çekdar ya bi navê El Amşat li gundewarên Qermîtleqê bi $500 Amerîkî çend welatên Kurd siza daye û navê wan jî evin. Heysem Şêx Hesen, Zekeriya Şêxo, Mustafa Bekirlo, her wiha xoşnav kero. Şixwe ev e heft heyvin, doktor û mamosteyê zanîngeha, Kolêja Aborî û Rêveberiya Kar, Riyad Mendle Muhammed, yê 55 salî ye, ku xelkê gundewarê Cûweyq û neştecîyê bajarê Efrînê ye û li ser destê grûpa Ehrar Şam di 23 maha nehan 2018 de hatibû girtin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Doktor Riyad bi xwe kesekî navdar e li Efrînê û xwedan çend ava hiû projeye.